Bajarê Amed bi gelek ciyên xwe yên dîrokî ve li cîhanê ciyekî girîng digire. Lewra dora 30 şaristanî li Amedê jiyane. Her şaristanê du xwe miradên dîrokî hiştine. Ji van yek jî Xana Hasan Paşa ye. Xan di navbera salên 1572 û 1575 de ji alî Hasan Paşa ve hatiye çêkirin. Xan di navbera navçeya nav Sûrê de dimîne. Gelek caran ji nû ve hatiye nûjenkirin. Lê motifên xwe ên dîrokî tu caran winda nêkiriye. Di xerca înşata wî de xerca Horasanê hatiye bikaranîn. Ji deriyekê mezin mirov dikare têkeve xan. Li orta xanê de hewşekê mezin heye. Li hewşê de jî şadirvanekî bin wê bi sütunan û serê wî jî wekî qubeyekî hatiye çêkirin heye. Plana wî çargene û sê tebeqe ye. Tebeqa binî wekî axura ajalan hatiye bikaranîn. Kerwanên ku bi hêstiran û bi hespan ji Bexda û ji Misrê giradê xwe danîn bazarê. Êvaran jî li vê xanê de diman. Lewra tebeqa jorî wekî odaya razanê de hate bikaranîn. Ji du aliyan mirov bi derenceyan dikare hilkişe odayan. Deriyê odayan jî nizme. Berê zû berê dema ku hêja kem biye vira hoca avakirina wî 1570 da ava biye. Watê ava biye duyra berê ciyê ticaretê li van deran kerwan pir divatin di vira derbasûn. Bîna Hasan Paşa xanî çar hemxan dane li Diyarbekir'da. Dahatin kervan li Diyarbman mileta xwayê heywan li Diyarbman dev qatir mîn li qata binîdman ve kîro otelê de çi otelê Erebaqtî otoparkê çi diyar bîna xwedî ew zî wek ew biye ticaret li ser îpekolî pir di vira di Amedê re derbas biye ticarê wan kerwanê wan ji bela wî bîna vana sê çar heftan dane Diyarbekir. Xana Hasan Paşa îro wekî ciyê taştê tête bikaranîn. Ji bo turîstên biyanî û herêmî re bûye ciyekê serdanê. Li her tebeqa xanê de ciyên xwaringeh an jî dikanên xemlandinê û dikanên alavên kevnar hene. Taşteya Amedê li nav bêhna dîrokî de ji bo welatiyan tête amadekirin. Dora 30 cûreyên taştê hene. Kesên ku serdana xanê dikin di destpêkê de li balqonan taştê dixwin, dûvrê jî li giradên kevnar dinêrin. Her wiha li tebeqa binî de li pirtûkxaneyekê digerin û pêwîstiyên xwe distînin. Lewra pirtûkxaneya xanê li Amedê bi mezinbûna xwe navdar e. Îro timêzetkî ji berê zamankî milet belkî vira nizam bû zir. Îro timêzetkî ji Ewropayê ji her derê dinya însan tê li vir dera Diyarbekir'de Hasan Paşa xanê digere dinê bîne. Bela ku kevne, bela ku kevne manzara wî xweş e hundirê wî da tebe jî ciyê çayê, ciyê qehweyê, ciyê yêmekê, ciyê taştê ye me gote berê. Yani tîro tu di vir da çi bigerî ciyê yüresel ewkê wan mesela cilane, kefîne, şalêlegin, ciyê baqira ye milet tê di vir de ji bo hediye ra ku ji mesela ji ciyê xerîbiyê tê ji vir be ba wan ra tê dilxweşî bike. Xana Hasan Paşa bûye mijara gelek seyahatnameyan jî. Beriya 352 salan Evliya Çelebi jî di seyahatnama xwe de behsa Xana Hasan Paşa dike.